Belê niha her kes wê yekê meraq dike ka di navbera em bêjin Rêveberiya Xweser yan jî HSD û Hikûmeta Şamê de bazar li ser kîjan xalan hatine kirin, çi dane li beramberî wê çi wergirtine. Ez ê vê yekê ji birêz Fetullah Huseynî bipirsim, endamê Nûnertiya Rêveberiya Xweser li Herêma Kurdistan ji stûdyoyên Rûdaw yên Silêmaniyê li gel me ye. Dem baş birêz Huseynî. Bazarek hatiye kirin, bêguman ji ber ku di her rêkeftinekê de bazar heye. Çi hatiye wergirtin û çi hatiye dan li beramberî tiştê ku Rêveberiya Xweser wergirtiye? Belê giştî ji vê gotina bazar refd dikim ku gotinek gelekî ne şiyaw e hûn derheqê va tişta nadibêjin. Eve rêkeftin nîye, eve tefahumeke leşkerî ye bi lez e di beramberî êrîşeke mezin ke qirkirineke bi ser miletê me tê li bakurê û rojhilatê Sûriye. Ev qirkirina hanê jî ne miletê Kurd armanc digire, hemû pêkhateyên Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûriye digire û sibê wê Başûrê Kurdistanê jî bikire û Rojhilatê Kurdistanê jî bikire. Ev e qonaxa yekem e. Eger vê qonaxa yekem em nikarîbin vê dagirkiriya hanê ser xwe bisekinînin, em bihêlin supaya Sûriyê ki heya neka siyada wî welatî destî wî de ye, neyê vê sînorê xwe neparêze, em nikarîbin şerekî beramberî Tirkiyê bikin ki bi hezaran çetê Koalîsyona Îslamî Îxwanî li xwe girtiye û bi firokeyên xwe û bi topên xwe beramberî xelkê Komanî sivîl dikin û beramberî Hêzên Sûriya Demokratîk dikin û beramberî hêza YPK'ê û riyên riyên xistibûn nav destê xwe de serê xelkê dibirîn û komkujî derheqê miletê me dikirin. Aneka tiştekî wa ge em bazara li ser bikin tune ye, em mafê xwe diparêzin, miletê xwe diparêzin, pêkhateyê xwe diparêzin, cografiya xwe diparêzin. Ev tefahumeke leşkeriyê bêna me û bêna hêza supaya Sûriyê Ge karî bi sînorê xwe biparêzin bi serperiştiya welatekî ke wekû Rûsya ke ew destwerdanekî wê bi quwet di hundirê Sûriye de ne û hemû jî dizanin ji 2011 heya aneka ê ge karîbû tirazûyan di hundirê herêmê de biguhere Rûsyayê ji ber ge bonayê wicûda wê bi di hundirê Sûriye de wicûdeke kevn e bi hezaran îtîfaqiyatê wê bazirganî û iqtîsadî û leşkerî û serbazî di orta wê û hikûmeta Sûriyê de ye ji ber ewa me ser ti destkeftê miletê xwe bazar nakin û em bazara jî nakin. Û ev ya sibê wê derkeve tefasîlê û piştî wê tefahumatê me yê siyasî, em ê gelek tefahumatê me yê siyasî li gel hikûmeta Sûriyê jî wê çêbin bi serperiştiya Rûsya, ge em karîbin mafê miletê xwe biçespînin di welatekî nuh de ge melamihê çareseriya siyasî bête pêş. Heya aneka welatekî fewda, ge ketaibên çete, ge xwe dik bi navê opozisyonê têne êrîşî miletê me yê sivîl dikin, em mecbûr in di ber xwe bidin, bergiriyê di ber xwe bikin û heya aneka jî hûn dizanin çiqam ev şeş roj in muhawelatên welatekî zilhêz wekû Tirkiye bi hemû serbazên xwe ji asîman de û ji erdê de tev çenteyê xwe terorist nikarîbûn yek mitir xaka Rojava û Bakurê Sûriyê bigirin û ana jî taqeteniya şerek tenê maye ew jî Til Helef de ye ew jî di qenaetê min de îmana bi hêza me heye ki çend saetê dahatû de ew ê jî pak bibin. Belê. Niha wê artêşa Sûriyê hemû sînoran biparêze yan hinek deverên destnîşankirî? Hemû sînorê di orta me û welatê dagirker Tirkiye de gikarîbin biparêzin ji ber ji mafê supaya karî bi siyada welatê xwe parêze. Ev supayê hanê wek tewsîfata di hinek bêjin gotin têkevin nav bajara nav bajara tune, bajar îşê asayîşê, ev taqeteniya supa ge ew jî li gel hêza Sûriya Demokratîk gikarîbin sînor di vê qonaxa hanê de biparêzin. Êm em di qonaxek de awarte te tê diperin divê em wê derbas kin. Piştî wê em tefahumata li ser çi bikin? Di qenaetê min de berî wê diyalog jî bi hêzên kurdî hemiyar çêbike ka em ser çi diyalogê bikin. Ê me li cima aneka a giring a muhim em karîbin vê komelkujiyê bisekinînin, em karîbin va êrîşê hanê bisekinînin, em va tirsa hanê ser miletê xwe bisekinînin, vê awarebûna hanê bisekinînin, vê propaganda e'lamî tirkî bisekinînin û hindek hevalbendê wê, ge em karîbin bergiriyê di ber miletê xwe bikin û hemû mutabe'e dikin em şerê man û nemanê de li ser sînorekî vekirî ser gelek çeperan, Lê em karîbin vê aneka vê biwestîn û sibê tefawudatê siyasî di bi kul ket kertê fişarê gelek di destê me de ne, coxrafyak mezin di destê me de ye, hêzeke mezin di destê me de ye, heya aneka beramberî hêza dagirkerî Tirkiya ê xisaretê ê herî danî hêza Sûriya Demokratîk e belam sivîl gelek hatine kuştin. Cînosayd derheqê xelkê de hatine kuştin. Em bûyî li ser ekrana em cînosaydê Live di derheqê miletê xwe dibînin di welatekî dagirger di beramberî bêdengiyeke navdewletî rast e helwest mutebayîn ê navdewletî hene aya fişar ser erda waqe wekû pratîk çikarîbin beramberî dagirkeriya Tirkiyê bikin heya aneka nehatî kirin lê em karîbin vê qonaxa hanê de vê êrîşa gewre û mezin û xeter em karîbin ser xwe bisekînin bi kul tekîd dimnê tefahumata de em ê karîbin gelek tiştên dijî bi destê xwe bixin ji ber heya aneka guftûgoyeke leşkerî ye Ser asteke siyasî tiştek nehatiye behskirin. Azmanê Sûriyê bo balefirên Tirkiyê hatiye girtin di çarçoveya vê rêkeftinê de? Be li ser daxwaza Hêza Sûriya Demokratîk hêzên Rûsî razî bûne gi asîman di vê qonaxa hanê de biparêzin, belam wekû rayedarên Mosko heya aneka ji xwe ne derbarê rêkeftinê de û ne derbarê tişkî din de ti beyannameyê fermî nehatine derkitin, wer me got ev e yanî rêkeftineke ne rêkeftineke, tefahumeke gelekî bilez e orta Hêza Sûriya Demokratîk û Hêza Hikûmeta Sûrî bi serperiştiya Rûsya, belam ji do de li gorî malûmatê me Ji do de balafirên Rûsî li ser asîmanê Rojhilat, Rojava û Bakurê Sûriyê de disorên û heya aneka ti topbaran jî ji rêkeftina do de heya aneka ti ti balafirên Tirkiyê nehatine dîtin û ti birdûman jî çênebûyî lê heya aneka şer teqe tenya Til Heleb dimayê û carcarna qesfên midfeî beramberî xelkê me yê sivîl tête kirin sewean li Qamişlo be ya li Girê Spî be yan li Kobanê be yan li Dirbêsiyê be yan li Dêrikê be. Ev ji hev têgihiştina eskerî birêz Huseynî ji boy demeke destnîşankirî ye yan wê her berdewam be? Yanî mayîna artêşa Sûriyê wê berdewam be? Tiştê tiştê heya anekal hatî hevkirin, di vê qonaxê henî heyanî em şer bisekîn piştî şer bi kul tekîd wê rûniştinên dirêj çêbibin, ew ê lihevkirinên dirêj çêbibin û îhtîmala rêkeftinên dirêj jî çêbibin ser asta Ge em karîbin îca em çilo bîr bikin em çareseriya siyasî bînin pêş. Aneka eveya lihevkirineke leşkerî bilez e, beramberî dagirkirineke mezin ji alî Tirkiye ge coxrafiya Sûrî dike hedef, miletê me dike hedef, Ereb bin, Suryan bin, Mesîhî bin û berî wan giştika jî Kurd dike hedef û ji xwe ev armanca wî serekî ye ke destkeftiyên Kurda tune be lê ev proje wê aneka halê hazir wek xwe dimîne û bi kul tekîd dimê tefahumata jî Israreke kurdî heye ge ev tiştê hatiye avakirin wek xwe bimînin, ji ber ge hêza Sûrî jî wek berê tune ge karî bi hemû sînorê Sûriye biparêze ji Der'a heya Qamişlo. Bi kul tekîd wê tewîleke mezin li ser hêza Sûriya Demokratîk bibe di wan şûna de, hêzeke profesyonel karîbû bergiriyê bike û karîbû parastinê bike, lê heya aneke wek min dîsa dubare kir, heya neka lihevkirineke leşkerî beht e. Ge aneka em berî giştikî êrişê bisekinin piştî wê jî em karî bin kurd kurd li hevdû rûnin û piştî wê jî em û rejîmê bi serpereştiya Rûsya bi, bi serpereştiya Amerîka bi, bi çi tewafiqatê siyasî bi bi kul tekîd em ê li hev bikin û mafê miletê me bi kul tekîd ew e wê her parastî bi û her muzawede ser nabe û ti bazar jî li ser nabin bi kul tekîd em ê mafê miletê xwe biparêzin ji ber me bi xwîna xwe parastiye me ti hîba û me ti hediye ji kesekî wernegirtiye û bi kul tekîd em ê temesikê pê bikin Û em karîbin ey me aneka halê hazir em vê hêrîşa hovane a welatê dagirkerî Tirkiye bisekin bi kul tekîd piştî wê di di dimnê tewafuqatê siyasî de em ê karîbin Belê birêz Efrîn di hundirê vê rêkeftinê de cî digire gelo? Behsa wî hatiye kirin? Bi kul tekîd eger sibê em rêkevin aneka vem ser got lihevkirineke bilez e bes Tevî Giblezê jî behsa Efrînê hatî kirin. Tevî Giblezê jî behsa Efrînê hatî kirin. Efrîn beşeke ji xarîta nexşeya Rojavayê Kurdistanê teqelî jê nabe. Ey tefahumeke leşkerî sibêk di orta me û rejîma Sûriyê çê bibe ji bona rêzgarkirina şarên din ê Sûrî ji welatekî dagirker wekû Tirkiye edimlê tewafqatê siyasî de neyê kişandin. Bi kul tekîd berî her tiştî wê şerê Efrînê li pêşiya nexşeya me be a leşkerî be. Bi kul tekîd ev e ya ez dilniyayiyê didim. Belam şarekî dîke ew ê ew ê ka wê çilo nexşeyê bê resim kir, dimê tefasîlê eskerî de wê bê xuya kirin, lê bi kul tekîd Efrîn de ewlewiyatê Hêza Sûriya Demokratîk e eger sibê hemahengiyê gel hêza hikûmeta Sûriyê bike. Gelekî spas birêz Fethullah Huseynî, endamê Nûnertiya Rêveberiya Xweser li Herêma Kurdistanê mêvanê me bû. Zor spas.